guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsa li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em di pêşberî we ne. Murat, em hîn di nav felsefeya serdema antîk de ne. Di bernameya dawî de meqala Empedokles kiribû. Felsefeya serdema antîk pir maye gelo. Yani ne got ez jî aciz bûme, tenê merak. Ez ê vî dikim guhdarên me ji bername me sûdê dikirin ji ber ku ji bo min sûdewar e. Baş e. Ew ê serdema antîk wê kengî bi dawî be Murat. Sezgîn rast em hîn di nav felsefeya serdema antîk de ne. Wek dîrokî em karin bêjin serdema antîk berî zayînê di sed salên pênc û şeşemîn de dest pê kiriye û piştî zayînê heta sed sala duyemîn dewam kiriye. Em jî di destê me de fincanên qehwê û di nav serdema antîk de dimeşin. Ji bo qehwa me nejî jî em hinek hêdî giran dimeşin. Ka kînga bi qedem nizanin. Baş Murat. Gava meqala Empedokles û nêrînên wî li ser arkeyê kir. Me dît ku nêrînên li ser arkeyê hêdî diguherin. Empedokles ji bo arkeyê qala çar hêmanan kiribû. Wekî din kî heye? Em ê îro qala kîjan filozofî bikin Murat? Sezgîn em ê îro qala Demokritos bikin. Demokritos naveke xweş û karizmatîk e, xuya dike yani wilo xuya dike. Demokrasî û demokratbûnê dîne bîra mirov. Nizanim têkiliya wan heye tu ney wateya navê wî çi ye Murat? Tu têkiliya navbera Demokritos û demokrasiyê. Sezgîn wela a rast nizanim. Yani tenê dikarim wek hinek şîrove bikim. Yani demos bi Yunanî gel e. Belkî têkiliya wî bi gel û demokrasiyê re hebe lê a rast baş nizanim. Lê wek tedî tu zanî herkes li navekî wateyeke kûr û giran bar dike. Em bêjin Demokritos yekemîn dilopa ewilî a demokrasiyê ku li ser erdê bariyaye. Wala şîroveyeke xweş bû erê ji xwe gava insan wateya navan nizanibin tiştê wisa li nava bar dikin. Kulülka ewilî ya cîhanê nizam dara ewilî ya li bihuştê filan û bêvan. Bira wateya navê Demokritos jî wek ate bî yani şîrova te baş bû. Ya pir navê ecêb li zaroka dikin. Yani ez geda dibînim gunêm bi gedatê yani navên wer di kurmancî de jî tune em lê mêze dikin. Di kurmancî de jî tune lê wateyeke kûr lê bar dikin dibêjin niza çi ye ewilî, dilopa ewilî, dara ewilî yani navê me xweş e ne yani o bala te jî kişan dibe kesên van nava li zarokên xwe dikin kurmancî bu wan re xeber nadin. Mixamin. Yani wê navê lê dikin o mesele qediya çû. Ya ku bêjin em ji vî navê hez dikin ez bim ser çava û wate û şîroveyên ecêb wek de got yani. Neyse em dîsa hêrs nekin. Kerem ke Sezgîn. Tamam em vegerin ser mijara xwe Murat. Demokritos kî ye? Bi jiyana wî em dest pê bikin em wî naz bikin. Sezgîn Demokritos berî zayînê di sala 460 de li bajarê Teosê çêbûye. Teos li ku Murat? Teos niha di nav sînorê bajarê İzmîrê de maye. İzmîr bajarekî li Tirkiyeyê û li qeraxa behra Egeyê herê me basavê kiribû berê. Wek nav Teos jî ji Teoyê tê yani Xweda. Wek bajarê Xweda û Xwedawenda. Jalî dîrokî ve bajareke pir xweş e yani ez çend cara çûme Sezgîn. Meclis û agora û gelek avahiyên wî hîn li peyan e. Di nav darê Zeytûn de ku Zeytûna de ye ku ez dibêm ew dar hema bêje hevalê Zeus'in ew xas mezin e. Ji bo wext baş bê fehm kirin wexta ku Demokritos tê de jî baş bê fehm kirin. Demokritos bi Hipokrat re di heman salê de çêbûye. Ji Sokrates jî 10 sal biçûktir e. û bi Platon û Sofîstan re hema di heman demî de jiyaye. Ew qas tarîxên zelal işte tu dibêjî bi Hipokrat re di heman salê de çêbûye ji Sokrates 10 sal biçûktir ev çawa dibe Murat? Ya Sezgîn ji ber ku çapkaniyên wê demê di destê me de hene û jalî dîrokê ve li Yunanistanê çapkaniya herî mezin Olimpiyatın. Ji bo dîrokên bûyeran dîrokên ku tiştê de qewmîne diyar bikin Olimpiyata bikartînin. Em bêjin yekê ku di wê salê de çêbûye dibêjin di duyemîn sala Olimpiyatên heftî û pêncemîn de.
Yani وقت روجنوفسكا أولمبيادا قيد كرن وانشا يعني وقت قيد كرن لما جالي ديروكي وجي وقت بريود دا البردستي مهنا بله او نافين ام جي ديروكا فلسفه باش زانن وقت سقراطس و بلاتون و سوفيس جي هدي درت كيفن بيشامه ديموكريتوس لسر چخبتي مراد از باور ام جي وقت فيلوزوف كي سردما انتيك لسر مجرا اركيج سكينه و امزانن فيلوزوفين و دمجي برهلن لسر قالك خباطه لسر قالك ام بيجن قادان خباطي وان چيبونه جغيني اركي مجارين لسر سكينيه چنه مراد جبيل فلسفه لسر كي جان باشا خابتيه سيزغين وقت go فيلوزوفين و دمي برهلن لي ديموكريتوس قام لي دنيرن پر هيلن يعني خينجي فلسفه لسر ماتماتيكي جيومتري خابتيه ديسام خباتين وين سر فيزيكي دبينن اخلاق هنر پروردهي زولوجي بوتانيك كوزمولوجي يعني سر gelek بشا خابتيه و تشتكي خوشي جبوي وان خباتي خو جريايه لولاتين جودا جريايه جري حسدك يعني وك فيلوزوفي جروك ام دكارم بناف بكن كيف فامي بويا aynen قوام قالا ريوتيا فيلوزوفان دكن سري ده مصر تي بيرامه ما برج بحثاوي كربو جيتالس امزانن اوجي چويا مصر گلو بله سezgin Demokritos içiye Mısır'ı yani juxu filozofin Yunanistan'ı hema reya Mısır'ı kırna vak reya kaniye yani ki aciz bir rabiye içiye Mısır'ı le tani çuyna Mısır'ı tira Demokritos ne kırıye Demetrios o Antistenes de berhemin xude qala rewitiyen Demokritos dikin dibêjin ji bo hînî geometriyê bibe çûye Misirê dûre çûye welatê Persan û li hinda rahîbên Kaldeyê maye Behra Sor, Hindistan û Etiyopya jî dîsa di nav welatên Demokritos dîtiyê re derbas dibin. Yani diwan em bêjin derfetên wê çaxê wê demê çawa ew qas geriyayê yani hem jalî maddî hem şert û mercên rêwîtiyê ez dibêm mirovên berê jalî ger û rêwîtiyê ve ji me jî hatîtir bûn. Aynen rast e sezgin yani bifikre nava Mêrdûn û Diyarbekirê saetek rê hatta ez ji Mêrdînê çim Diyarbekirê 10 caran difikirim lê gêdê xelkê jî hatîne yani dibînî Yunanistanê derdikevin heya Hindistan û Etiyopyayê diçin. Erê welat bu welat geriyane xuyayê li gorkê ew qas geriyayê ez bêm yekî dewlemend de newre Murat yani ew qas mesrefê rêwîtiyê ew ê ji ku bibîne. Belê ji malbateke dewlemend de bavê wî pir mal û milk hîştiye jê re sezgîn loma ew qas bi rehetî geriyaye yani xwe nedaye bendî bilêtê promosyon û erzan hema kînga xwestiye lê xistiye çûye û geriyaye û bi van geran mal û milkê xwe giş qedandiye li Yunanistan'a antik ev şermeke mezin e. Çima şermi yani ji dewlemendiyê dikeve nav faqîriyê loma şerme? Sezgin Antistenes qala vê meseleyê dike dibêje li gor qanûnekî kesekî eger mal û milkê ji bav û kalan jê remaye biqedîne piştî mirinê li welatê xwe nayê veşartin. Wek eybeke mezin tê dîtin. Demokritosî dikeve vê rewşê mal û milkê wî hindik dimînin ji bo di nav însanan de biçûk nekeve radibe berhema xwe ya navdar a bi navê pergala mezina gerdûnî dixwîne belav dike û pereyek mezin dikeve destê wî piştî vê berhemê qîmeta wî jî di nav însana de zêde dibe li hinek ciyan peykerên wî tên danîn û gava dimre jî bi merasîma dewletê tê veşartin. Li vir tu dixwazî çi bêjî Murat ez bê wek peyameke tu dixwazî bidî guhdarên me divê em li mal û milkê xwe xwedî derkevin bi gerê neqedînin yani tu werdibêjî. Na yani helbet bira bigerin yani insan bira bigerin ger xweş e lê bira bi tedbîr bigerin yani Demokritos qaşo filozofek mezin e qet nehatî bîrawîma ew ê pere biqede yani berî derkeve rêwîtiyê ji xwe re li Yunanistanê hebxanî bi senda bidana kirê baş nedibû sezgîn piştî rêwîtî biqediya ew ê bihata li mala xwe rûnişta û bi kirê xan ya debara xwe bikirana. Murat ew ser mesela firotina mal û milkê ji bav û kala mayê ez dibêm hîn jî ew adet wek ayib dîtin biçûk dîtin de berdewam dike ez behsa müwekkîla xwe bikim erdekî wan hebû îca tiştekî pê netkirin yani em bêjin beyar jî mabû min got bifroşe goya ew ayb ez ê çawa erdê bav û kala bifroşim yani hîn jî ew zindî ye bi rastî jî. Erê yani firotin bikaranîn belkî laliye ki lê ya qala bi temamî qedandinê dike yani bi temamî ji dest derdixe. Erê loma wek li Yunanistan antik wek tiştekê eyb tê dîtin.
باشه مراد مقاله جیانا دموکریتوس کرم هنک بکفنا فلسفه دموکریتوس فلسفه که چاویه کی جان مجار و کی جان تگه در کف پیش بریمه ام د فلسفه دموکریتوس ده وقت تگه که گرینگ تگه اتمی دبین سزگین اتما گو امج فیزیک زاننه بله د کیمیای د درباسته به د دیروک د جرا اولی تگه اتمی دموکریتوس بکارانیه ده هنک چافکاندی ناوی لوکیپوس جی درباسته به حتی هنک برهم فلسفه دموکریتوس و لوکیپوس به هفره نشان دادن لی جالی چافکانیان و دموکریتوس هنک دنجی پیشتره تگو اتم مراد گاوا ام پیوا اتمی دبیزن تم فیزیک و کیمیا دی بیرامه وقت دیگه که زانستی در که پیشامه تکیلی اتم و فلسفه چیه فلسفه اتمی وقت قادا زانستی دنرخینه یا نرینه که جدا هیه سزگین اشکرم اخورن که هدیه دی پرسیاو یعنی تو پرسی گراند دو هفریست که هم حوالی هفن یعنی tamam وقت کره خواهی از بپرسم مراد اتم چیه؟ دموکریتوس اتمی چاوا پیناسه دیگه تشتی اوا خیلی دی بپرسه سزگین دموکریتوس جی اتمی هماما بیجه وکه کو ام ایرو دزانن پیناسه دیگه یعنی گابم ایرو دبیجن اتم پرچه هری بچوک تیبیرامه پرچه هری بچوک پرچه کو ایدی نای پرچه کرن واته کو فیزیک و کیمیا نها با اتمی بکارتینن جی اوه و دموکریتوسی جی اتمی بیا فهمد که بکی جا زمانی اتم یونانیه یا زمانه کی بله یونانیه bu Yunani wek atome te gotin em gava jevenek vaqatinin tome tiştê ku tê perçekirin wek qertafa neyînî a tê pêşiye û dibe atome yani tiştê ku nayê perçekirin Demokritos hemû felsefeya xwe li ser van atoman ava dike û dibêje arke atome dibêje arke atome Karî hinekî vê meselê mijarê firehtir bike vekî Murat. Gava em dibêjin atom tiştên maddeyî tê bîra me. Atomên ku Demokritos qal dike razberin a şêmberin? Şêmberin sezgîn. Atomên Demokritos heyînên şêmberin û heyînên maddî ne. Demokritos dibêje ev atom ji berê ve tim hebûn û heya dawiyê heta hetayê ew ê tim hebin. Ji aliyê tu hêzekî ve nehatin afirandin. Ji xwe ev taybetmendiya arkeyê tedî me qal kiribû me gotibû her tişt ji arkeyê çê dibin lê arke ji tutuştî çê nabe. Ew tena serê xwe tim heye. Demokritos jî atoman bi vê taybetmendiyê pênase dike û dinarxîne û dibêje wek heyînên maddî atom çavkaniya hemû heyînanin. Dibêje di nav gerdûnê de ev atom di nav tevgereke de ne ge tenê cem hev ge ji hev dûr dikevin û bi van tevgerên xwe heyînan diafirînin û heyînan perçe dikin yanî dibêje hemû heyîn maddî ne û jiyan tevger û hareketa van maddeya ne ev jî ji xwe wek materyalizm tê binavkirin. Erê di beşa Empedokles te kurtasî qala materyalizmê kiribû lê ez dibêm ji bo pênaseyeke berfirehte tu li benda Demokritos mayî. Karî materyalizmê pênase bikî hinekî din vekî Murat çi ye materyalizm? Sezgîn bername berê min ji te pirsî û te got zanim yani dîsan qal bikin. Materyalizm maddeparêzî ye. Carna ez ser navê godara dipirsim. He tamam wê çaxê dibe. Materyalizm maddeparêziye sezgîn di felsefeya heyînê de ku wek hebûnnasî an jî wek ontolojî tê binavkirin pirseke bingehîn heye li ser heyînan dibêje çavkaniya heyînan çi ye wek bersiv em fikrên cuda dibînin di bernameyên pêş de belkî em ser van pirsan jî bisekinin çimkî her bersiv bi xwe re têgeheke nû tîne materyalizm dibêje çavkaniya hemû heyînan çavkaniya hemû gerdûnê maddeye û hemû jiyan bi tevgera maddeyê derdikeve holê. Li gor materyalizmê rasteqîneke tenê heye û ew rasteqîn jî madde ye. Ji ber ku gerdûn ji maddeyê hatiye afirandin, gerdûn jî tişteke şêmber û fîzîkî ye. Di serdema antîk de em Empedokles dibînin wek materyalîst, Demokritos, Leukipos û dûre di serdemên pêş ve em Hobbes dibînin, Lametri, dîsa wek materyalîstekî navdar Karl Marx di diroka felsefeyê de wek materyalîstê navdar em dikarin bijimêrin. Te got atom tên cemhev û heyînan dafirînin ev hatina wana cemhev çawa çê dibe li gor çi û çawa tên cemhev?
yani regezek prensibek bingeyin heye gelo ji bo tevgera atoman sezgin Demokritos qala tu hêzekî nake yani hêzeke ji derve wan naxe nav tevgerê ew bi serê xwe hene û bi serê xwe di nav tevgerê de ne ji xwe li ser van fikrên Demokritos nîqaşeke din derdkeve ortaya. Kîjan nîqaş? Nîqaşa ateîzmê. Yani dibêjin Demokritos bi van nêrînên xwe ber bi ateîzmê ve çûye anna. Yani dibêjin Demokritos ateîst bû anna. Ateîzm çi ye sezgin viya jî tu ji me re rave bike? Murat qasî got ez dizanim ateîzm ew nêrîne ku hebûna xwedayek an hêzeke derxwezayî qebûl nake. Yani dibêje xweda tune an xweda tune ne. Tövbe estağfurullah. Nîqaşa li ser Demokritos jî sezgin ji ber viya derdikeve. Hinek dibêjin Demokritos heyîna maddeyê diparêze û dibêje madde tim û tim hebû ne hatiye afirandin. Yani wek afrîner qala xwedayek nake û loma jî Demokritos ateîst e. Îja beramberî vê fikrê fikreke din jî heye. Dibêjin belê Demokritos wek afrîner qala xwedayek an hêzek nake lê Demokritos ne ateîst e. Dibê hûn gunê mêrik digrin yani. Çimkî wê demê di baweriya Yunanan de wek afrînerekê wek çawa bêjin wek şîroveya îro afrîneke ji tunebûnê tune ye. Yani nabêjin berê tişteke tune bû dûre xwe da gerdûnê ji tunebûnê afirand. Li gor baweriya wan ji mêj ve tim û tim tişteke hebû ku jê re digotin kaos dûre xwe da şikil dan kaosê û kozmos yani gerdûna bi pergal afirandin. Atom çawa heynan da afirine Murat yani li gor Demokritos yani em li cihanê li gerdûnê heyineke tenê nabînin heyînên cur bi cur yani binyada atoman çawa ye û heyîn ji atoman çawa çê dibin li gor belê sezgin heyînên cur bi cur hene ew heyînên cur bi cur jî ji atomên cur bi cur çê dibin yani tenê qala atomek nake dibêje atom jî bi şiklên cuda hene atom di nav valahiyê de tim di nav tevgereke de ne di nav vê tevgerê de em çawa bêjin atomên dişibin hev û atomên wek hev jalî giraniyê ve jalî şiklî ve atomên wek hev tenê cem hev û heyînan çê dikin yani hemû heyînên gerdûnê ji yekbûna atoman û ji hev veqetina atoman çê dibin. Ev tevger Murat çawa dimeşe yani Demokritos ji bo beralîkirina atoman hêzeke xwedayî an derxwezayî qebûl nake û atom tiştên maddî ne yani em nikarin bêjin xwedî hêzeke razberin ew tevgera atoma çawa çê dibe çawa dimeşe tevger çawa ye sezgin tevgera atoman ne tevgereke bi hişmendiye yani li gor daxwaz û armenceke tev nagerin bi temamî mekanîke ev mekanik bûn jî mekanik bûneke mecbûrî ye. Atomên dişibin hev, atomên şiklê wan wek hevin, giraniya wan wek hevin, di nav tevgerê de rastî hev tên û heyînan çê dikin. Demokritos mînakeke dide dibêje gava em genima nîska li bêjingê dixin yên giran laliyekî top dibin yên sivik em bêjin wek ka di nav wan de be li ber bayê dikevin yani ê dişibin hev tenê cem hev dîsa ji behrê mînakeke divê di nav behrê de tedî pêlên behrê kevira ji ciyê xwe dileqîne dibe ên kevirên wek hev bin giranî wan wek hev bin li rêzekî kevirên dirêj bin li rêzekî tên cem hev atoba jî dişibîne wan û dibe atom ê dişibin cem hev ê dişibin hev di nav tevgerê de tenê cem hev û heyînan da afirîne. Yani ev tevger ne tevgereke tesadüfe jî. Na ne tesadüfiye lê ne tevgereke bi hişmendiyê jî. Murat em dibînin ku ontolojiya Demokritos li ser atoman ava bûye Demokritos fikrê xwe yên atomê an atom parêzeriya xwe wekî din çawa bikartîne yani ji xeynî ontolojiya wî em diqadeke din de jî dibînin gelo belê sezgîn ji bo jiyanê rave bike ji bo mirinê rave bike jî atoman bikartîne yani ji bo jiyana mirovan ji bo rihê mirovan rave bike dîsa atoman bikartîne. Tutkarî hinekî vekî kurtasiya ma qala wê bike qehwa me hêdiyê diqede bera hayete jî hebe yani sezgîn tu dibêjî qehwa me diqede hêdiyê dî gotinê xwe biqedîne
yani kahve ne gringe sezgin bu hatırı gohtari xo dikarim bir kahveci qala felsefe bikim bir kahve nikarim bitirsini na tirsinim tane mugo kahve hendik maya yani mugo eğer bu xazi kahve ekdin dagrim xaciz ne ki hırslar bahayran wana gaydi ya wer beje wer de yani kahve ekdin dikarim ve xom spastıkım tu kerem ki qala atom Parizya Demokritos bike pişti bername mi kahve germ ve xos sos dedi sos bakın sezgin ligor Demokritos rihji ji atoman çebuye u ji atomên agirê çêbûye. Demokritos dibêje atomên agirê dikarin bikev nav hemû heyînan. û atomên ku di candaran de jiyanê zindîbûnê çê dikin ev atomin. Li gor Demokritos jiyan bi bêhinvedanê dest pê dike. Yani gava em nefes didin, nefes digirin. Jiyan bi vîya dest pê dike. Çimkî di hundirê hewayê de atomên agirê hene. Bi vê hewayê gava em bêhin didin û digirin em atomên agirê jî dikişînin nava xwe û em bi vî şiklî jiyana xwe didomînin. Ew agirên atomê ê em ji derve digirin wek hêzeke ji derve nahêlin atomên rihê me belav bin û derkevin derve. Yani wek ji derve bandoreke li ser wan dikin. Gava bêhinvedan disekine, gava nefes disekine atomên agirê jî bi dawî dibin û atomên rih belav dibin û rih tune dibe mirov jî bi vî şeklî dimre. Yani mirinê jî em çawa bêjin bi awayeke mekanîk û pêvajoyeke xwezayî ravedike. Bi vê nêrîna xwe ya li ser rihê jî ji filozofên din ve diqete sezgin. Rast wek Pisagor digor rih nemire rih ji holê ranabe tim di nav çerxekê de ye. Belê ew Pisagor jî viya danî ziman wek te got di gelek filozofên din de jî ev nêrîn heye. Lê cara ewlê Demokritos dibêje rih ne nemire. Yani dibe bi mirina insana re rih jî ji holê radibe. Baş Murat îcar bi rastî jî qehwa me qediya tiştekî bi dawî tiştekî dawî de tu bêjî hebe keremke. Na sezgin tu ne ji xwe medî yani tu qehweyê dî nadî me em jî biqedînin. Sos piştî bernameyê. Em karin bernameya xwe bi dawî bikin û ji atomên qehweyan qehweyekin û bikelînin ji xwe re. Baş em ji guhdarê xwe xatirî bixwazin belê guhdarên hêja heta beşeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja bê qehe û felsefe nemînin bimînin di xweşiyê de bi xatirê we. Bi xatirê we. Kahve ve felsefe.